Careke dîn em bi xelekeke nû, bi du mîvane nû em pêşbêrî wan e. Em bi hêvî ne ev xeleka me gorî dilî we bê. Anha mîvanê xeleka me du mîvane li ber dilê me gelekî giran in. Em bi hevdira nas bikin ev mîvanê me kî ne. Mamoste Umerê Dengxweş mîvanê me ye. Tu bi xêr hatî û tu bî mîvanê bernama me Umerê Dengxweş. Ez jî pir kêfxweş im ku ez hîro bûme mîvanê we. We va derfeta ji me re çêkir û em di qina we de. Anha jî em derbasî cem mîvanê xwe yî dînî ku li ber dilî me gelekî giran, Mamoste Adil em bi hevdu re nas bikin û tu jî bi xêr hatî Mamoste Adil û tu bî mîvanê xeleka me îro. Erê, navê min Mamoste Adil e. Ez ji bilî stranan û helbestan tu karî nakim. Karê min huner e. Wekî tu zanî jî ez di hunerê jî pir hez dikim û û ji mêj de jî ez di karê hunerê de me. Anha em ê careke dîn temaşevanê hêja derbasî cem mamoste Keko bin û em bi hevdira jiyana wî hunerî nas bikin. Wekî tu zanî ez bi hunerê re mezin bûm. Ez karî hunerê bêhtir ti karî nakim. Yanî milî wî ti karî ez nakim. Stranan ez dinivsînim û dibêjim. Resim dikim. Milî wî jî ez kanim di fîlman de jî bixebitim. Ji ber ez biçûk bûm min fîlm dianîne serî cîranan. Erê. Tê bîra min e dayika min ji min re digot tu çito bî te stran digotin. Ew jiyana min di nav hunerê de ev e. Huner ji bo min tiştekî ne normal e. Çawa ne normal e? Her gavê ku ez meşim ez bi hunerê re gavê xwe çer dikim. Erê. Ê Umerê Dengxweş em niha bi hevdi re em û temaşevanan bi hevdi re ku tu kanî ji me re stranekî bi dengê xwe yî xweş bêjî û em bi hevdi re gudarî kin. Bêjim û em gudar kin. Ew porê tey berdayî, xortan ser hev dadayî Ew porê tey berdayî, xortan ser hev dadayî Ew sîngê tey vekirî, lê xortgê har û dîn kirî Ew sîngê tey vekirî, lê xortgê har û dîn kirî Ew çavê tê kil kirîn, Xortan li ser şer kirî, ew çavê tê kil kirî. Xortan li ser şer kirî, ew lêvê tê sûr kirî. Te vigiya ra gez kirî, ew lêvê tê sûr kirî. Te vigiya ra gez kirî. De meke meke meke, zalimê hana meke. De meke meke meke, zalimê hana meke. Mala va xortê bilmez lê zalimê xerab meke. Mala va xortê bilmez lê zalimêt xerab meke. Wey deng xweş, deng xweş, deng xweş. Em ê derbase cem mamoste Adil bin û em ê bi hevdi re li jiyana wî guhdarî bikin û dengê wî xweşî em ê bi hevdi re bibîsin. A mamoste Adil tu kanî ji me re anha behsa hunera xwe û ji me re stranekî bêjî. Emrê te emrê te li ser sera emrê te Emrê te emrê te. Li ser sera emrê te va dilê te ez nahêlim bi wan her du çavê te va dilê te ez nahêlim bi wan her du çavê te Kêrê didî dilê min, min dikujî rihê min. Kêrê didî dilê min, min dikujî rihê min. Çi zalim bû va dinya, tu dûr xistî yar ji min. Çi zalim bû va dinya, yar dûr xistî tu ji min. Emrê te ya emrê te. Li ser seran emrê te, emrê te ya emrê te, Li ser seran emrê te, va dilê te ez nahêlim bi wan her du çavê te, Va dilê te ez nahêlim bi wan her du çavê te. Rastî strana va min ji mêj de çêkiribû. Awazên wî û gotinên wî gişkê min in. Lehnê wî jî. Ez pir li ser stranên xwe mijûl dibim, diteebim heta ku ez derdixim. Ez dibînim bira stran wekî stranên min tune bin, kes nikan bêjî bêjî. Ez kanim niha ji te re helbestekê jî bêjim. Ji ber helbestê min ew jî evînî ne. Di tariya şevê de, di tariya şevê de ez meşiyam. Û min tu nedî. Bûyî xeyal û min tu nedî. Çavê min kor bû û min tu nedî. Lê ema yara min kî bû? Ji ber çavê min wenda bû. Bila li vê dinyayê ez qismetê te bûm. Dawê ez geriyam û min yara xwe dî, min yara xwe dî. Wey saet xweş, saet xweş. Bi rastî helbesteke merî pê bandor dibe. Temaşevanê hêjayî delal, em aniha bi hevdi re berî ku xeleka xwe dawî bikin, em ê bi hevdi re li mamoste Keko em ê bi hevdi re li stranekî wî dîn gudarî bikin. Baş bin. Tamam. Delêlêy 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 Bejna yara me bîna dara çinarê Ax hejîn divê li gundê me delê lê delê lê delê lê Sibê ez ê hatim van dara xwe bav dim bêznê çavê xwe delê lê delê lê delê lê Newezê çimkim bavê te jî zalim e lê te jî nadê min delê lê delê lê.